Çar sal li ser şoreşa Sûriyê derbas dibin. Welatiyên Kurd rewşeke zehmet derbas dikin. Ev çar sal welatiyên Kurd ji malên xwe koç dibin û li welatên derdora Sûriyê bûne penaber û pêşeroja hezar zarok û ciwanan roj bi roj pûç dibe. Û ne ev tenê pirsgirêkeke van welatiyan e, lê ev penaber rojane di serma û birçîbûnê de rojên xwe derbas dikin. Li Tirkiyê li bajarê Gazî Entabê hejmara penaberên Sûrî di kampan de giyaye 315,000 penaberî û nêvî wan ji zarok hene û ew di rewşeke zehmet de dijîn û ji ber birçîbûnê zarok berê xwe didin kar û gelek ji wan zarok û malbatên wan birçî dirazin, serma, birçîbûn û penaberî û di heman demê de desthilatiya Tirkî gelek kêmasiyan di warê pêşkêşkirina alîkariyan de bo penaberan dike. Her wiha li bajarê Sirûcê jî bi hezaran ji welatiyên Kobanê di kampan de dijîn û çavekî wan li zarokên xwe ne û çavên din li ser welatê xwe ye ku çawa bajarê wan roj bi roj tê wêrankirin û hêviya wan bo vegerina welat rojane hindik dibe. Hevdem pêşeroja wan nediyar e û jiyan jî gelek zehmet e û ev yek di encama serma, birçîbûn û kêmbûna derman. Hevdem li Herêma Kurdistanê jî bi hezaran ji penaberên Kurd ên ji Sûriyê koç bûne li wir bi cih bûne û li hejmara kampên herêmê jiyana xwe derbas dikin. Lê gelek zehmetî li pêşiya jiyana wan disekinin, çi ji aliyê xwediyên kar û çi encama serma û birçîbûnê û di dema dawî de û di sedema bahoza hû de çadirên penaberan hatin xwar û rojên zehmet bi ser wan ve derbas dibin. Li hember van bûyerên tûj û zehmet ya ku zarokên pêşeroj tê de derbas dibin, partiyên Kurdî tenê bi perçebûnê û avakirina rêkeftinan de mijûl in û tenê sloganên netewî bûne gotinek bê kar û ti sûda wan tune ye.